Sibaha we bi xêr, roja we bi xêr û xweşî bê. Guhdar û temaşevanê Dirbêsiyê FM îro em li pêşbirî we ne bi xelekekî nû ji gotinên pêşiya li nava gelê xwe de ku em çêkin. Gotina me ya pêşiya ku îro me hazir kiriye ji we re dibêje, Agir bi mala min ket, xelkê xwe li ber gerim kir. Mê meyzênin xelkê me çi maneyê, çi wateyê dê vê gotinê bi me re. Merheba. Ahlen ve sahlen ser. Çawa apo? Elhamdülillah hûn sax bin. Sihet çawê baş e? Vallahi idareyî baş elhamdülillah. Emrê te çiqas e apo? Emrê min 85 sal. Maşallah emir dirêj bê. Ana te dirbêsiyek kişî nas dike. Ha. Tiştikanê ê berê ê kevne. Erê ez zû di avî zêdî 50 salê li birim. Ne? Maşallah. Tu ji ku derê hatiye? Ez ji Eyn Qirdê. Ji Eyn Qirdê hatiye vir ji Aliyaya Amûdê. Te got 50 salê te li vir. Apo ka navê te çi ye? Navê min Îbrahîmê Hecî Emîn. Belê ser çava Apo. Apo gotinek hey dibêje agir bi mala min ket xelkê xwe li ber germ kir. Erê wilo yî. Ê çi mana wê? Ê mana wê yanî xelkê malê me xelkê di erdê me diman û em bi çola ketin. Ev mana wê. Ev mana wê e. Yanî îro ro meselen va yê hema wilo agir bi mala me ket va ev erdê me giştik ma ne ji xem re yê. Hê me ne agirê. Ew tê diman û em em reviyan. Saeta te xweş be. Saet ehlen we sehlen. Ka navê te çi ye xaltî kê? Navê min Hedlayê. Tu ji vir ji Dirbêsiyê? Ez ji Dirbêsiyê me. Emrê te çiqas e ya? Wela emrê min dor 75 yî belkî bêtir e ne kêmtir e. Te ne xwanê ha. Gotinek heye dibêje agir bi mala min ket xelkê xwe li ber germ kir. Zanî çi ye mana wê? Yanî mala me xera bû. Ne werê. Ew xera bû dema ku mala însan xera. Mala min ebû rastê min. Ez reviyam hatim bi cem keçika xwe. Niha li vir meselen tu ji mala xwe derket kî îstîfadê dike kî feyde jê dike? Min tişt feyde jê nekir. Te feyde nekir bes dijmin feyde dike. Dijmin feyde kir. Ê kam çi hat kir. İnşallah tu veger mala xwe ya dê. İnşallah ma Xwedê. Tara Xwedê li we bi Rebbî. Qewet bê ji te re? Ser çavê min. Em dikarin te nas bikin? Talal ji Dirbêsiyê yî. Tu ji vir ji Dirbêsiyê bi xwe yî. Dirbêsiyê min. Tu çi dike? Ji Edamiya min. Ji Edamiya. Ser çava bi te û bi xelkê Edamiya. Berê te li ku ye? Tu derê, tu tê? Berê min li meşrû e. Meşrû e. A. Tu her yanî ser kar bike xebat. Karê xwe. Qewet bê ji xwe careke din. Gotinek heye dibêje agir bi mala min ket xelkê xwe li ber germ kir. Vaya wexta musîbetek tê serê insan Gelek kêf xweş dibin pê. Yanî hinek însan jê feydeyê dibînin. Jê feyde dikin. Dibê mesaîbe qewmin ende qewmin fewaidu. A wilo ye. Ev bi manayê dibî. Mana wê. Saet xweş be ji bo te. Çavê min. Em ê sûretê we bigirin. Merheba ji we re. Civata we xweş e ha. Ez jî li cem we rûnim. Ez jî xwe zêl civata we bigirim. Ne? Hûn çawa ne halê we çi ye? Wela sax bê. Em bi saxiya we dixwazin. Xelkê kam te nas bikin navê te? Navê min Emîna Sîno ji Girkundê me qîza Hemê bû bo me. Û ana tu li vir e? Ana li vir me. Ev çend salê te tu li Dirbêsiyê? Ebû belkî 50 sal zêde ji. Maşallah. Xelkê em te jî nas bikin navê te? Xezala Hemo. Xezala Hemo. Tu ji ku derê yî? Serê Kaniyê. Gotinek bav û kalê me heye. Dibêje agir bi mala min ket xelkê xwe li ber germ kir. Gelo dayê çî mana wê? Dibê agir mala me ket me xwe li ber germ dikir. Yanî manayê wela ez nizanim. Yanî hinek îstîfade ji wî agirê malê. Me ava mala me giş çû talan bûn yanî em çîkê hesirîn wek vana erebena. Û hineka jê feyde kirin. Yani Tirka jê feyde kir. İnşallah heqê ê jê feyde kir xêrê jê nebîne. Xaltike tu zanî çi ye mana wê? Agir bi mala min ket xelkê xwe li ber germ kir. Erê wele. Çi ye mana wê? Ma esa. Ma ka e? Ez ma mala te neçû ma ka tişkî te ma. Çimentî. Dijmin jê feyde kir. Mala te xera kirin û hinek çûnê xistin. Tolê şûnê nakin. Derba malê lê nade. Înşellah hûn ê vegerin mala xwe. Ka Xwedê devê te şekir tê de. Saeta we xweş be. Kêfxweş min hûn nas kirin. Înşellah hûn ê vegerin mala xwe. Merhaba ji te re apo. Ehlen ser çavê min. Tu çawa yî? Sağ ol elhamdülillah sağ ol. Em dikarin te nas bikin. Hacı Abdülbaki. Tu ji vir ji Dirbêsiyê? Ez serê kaniyê me ana haliyen Dirbêsiyê me. Ev ji dema êrişa ve hatî vir. Eh tamam. Jiyan li Dirbêsiyê çawa ye? Baş. Normal ji xwe re. Baş. Baş e. Gotinek pêşiya heye dibêje. Agir bi mala min ket, xelkê xwe li ber germ kir. Gelo çî mana wê? Ê yanî wek mesela musîbet a min e û anim ji xwe re wan li çika xwe kir yanî ê mitale li min hat û ê wan ew berî derketin yanî. Tamam. Yanî wan ji xwe re feydak ji êşan kir. Feydak eh eh belê. Apo te got ji serê kaniyê. Hêviya te ji bo salên pêşiya me çi ye? Hêviya me? Ê ma taban hêviya me em dixwazin em li cîwarê xwe vegerin û xweşî û eman çê bibe û em rehetî çê bibe em û miletê xwe tev de em xweş û bi xêr bin û aha. Saeta te xweş be. Ehlen sehlen çav sağ. Guhdar û şopînerê rûpela Dirbêsiyê FM li vir gera me li nav kolanê Dirbêsiyê bi dawî dibe. Gotina me ya pêşiya ku îro me dabû ber xelkê xwe digot agir bi mala min ket, xelkê xwe li ber gerim kir. Xelkê me wate danê de şîrove kirin her yek li gorî ku ew zanîbe. Yanî bêhtirî xwe li ser dagirkeriyê mînaka wê hat ku çawa dema dagirkerî çêdibe însan ji mal û milkê xwe tê derxistin bi darê zorê. Çete yan jî em bêjin kesekî din tê feydê jê digire yan jî bi zimanê erebî dibêjin mesaîbu qewmin ende qewm fewaidu bi vî rengî jî tê şîrovekirin ev û şîroveyê xelkê me. Spas ji bo temaşekirin û şopandina we heta nîvê kêliyê. Li benda me bin heya heftiya bê bi xelekekî nû ji gotinên pêşiya. Hûn her şad û bextewar bin.